Xwişk û birayên hêja dema we xweş be. Di nava siyasetê de karê siyasî ser asta kes dibe, ser asta rêxistin dibe. Gotinekî wilo di nav Kurda de tê pir tê bikaranîn. Ne rast e gotin ne rast e lê hingî hatî bikaranîn weke rastî hatî qebûlkirin. Ew gotin jî çi ye ku ku rastî di siyasetê de tune ye, siyaset hinera derewa ye. Yan jî prensîb û exlaq di siyasetê de tune, siyaset tu çawa karibe derewa bike, tu çawa karibe xapandinê bike. Ev jî di nava Kurda de wextê ku tu were rêxistinekî siyasî di navbera prensîb û di navbera praktîk tu bîne ber hevdû tu binere ku ji hevdûr in, ne tenê ji hevdûr in nakok in, wê bersiv ji te re were gotin erê siyaset e, siyaset derew e, siyaset exlaq tê tune, siyaset nizanim berjewendî tê de hene û tiştên bi vî rengî. Erê ez ê vê jî qebûl bikim. Kesên ku karibin derewa bikin lê ne li gelê xwe derewa bikin, ne li xwe û rêxistina xwe derewa bikin, li kesên dî derewa bikin ji bo ku karibin hin berjewendî qezenc bikin, ne berjewendî, berjewendiyên ê gel. Nemaze ev tevgerên ku xwe didin naskirin ku tevgerên rizgariya netewî. Yanî tevgerên rizgariya netewî ji bo neteweya. Rizgariyê bînin, azadiyê bînin û rabin derew li vê neteweya hanê bikin. Ti carî wilo eger hûn bikolin di dîroka cîhanê bi tevayî, di dîroka Kurda bi taybet hûn ê wekî rêxistina PKK ti carî nebînin ku derew li hemberî gelê Kurd kiriye û derew li endam û kadroyê xwe jî kiriye û heta qonaxekî ku Goebbels jî derbas kirî. Tê naskirin ku Goebbels wezîrê ragihandinê ê rejîma Hitler bû. Gotinek wî naskirî heye ku Goebbels dibêje, Derewa bik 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 heya ku tu ji derewa xwe bawer ne tu xelkê bide bawerkirin bi derewa tu jî ji derewa xwe bawer bike. Rêxistina PKK, tevgera PKK eger hûn li dîroka wê vegerin û li dîroka nûjen a Kurda vegerin, hûn ê ti carî nebînin ku rêxistinekî bi qasî PKK derew li hemberî gelê xwe, li hemberî xwe ti carî rêxistin wek wê derneketin û wê dernekevin. Yanî ana Goebbels Sax bana belkî belkî wilo li rewşa PKK bidîtana ku çawa êdî biyê dibistanek yan jî zankoek ya peymangehekî ji bo perwerdekirina derewa di hundirê siyasetê de û yanî belkî Goebbels xwe bikuşta. Ku hinek di dinyayê de di dîrokê de derketine piştî Goebbels Ku Goebbels jî derbas kirin û Goebbels jî di pencereyê de davêjin. Di warê bikaranîna derewa de di hundirê siya di hundirê karê siyasî de. Çima ez vê mesela hanê dibêjim? Ji ber ku PKK dema ku dest pê kir wekî helwestekî rexneyî, wekî rêxistinekî rexneyî li civaka Kurd, Kurdistan bindest e em ê rêzgar bikin. Tevgerên li di nava têkoşîna rêzgariya gelê Kurd kesek ji wan bi kêr nayê, hemû bi kêr nayên, em tenê bi kêr tên. Em hatine wekî bersivekî dîrokî, rexneyî li civaka Kurd, li siyaseta Kurd, li rewşenbîriya Kurd, li dîrokê û li hemû tiştî. Yanî ne tenê li hundirê dîroka Kurd jî, rewşa Kurd jî heta ser asta cîhanê, ser asta dinyayê. PKK digot Sovyeta berê xerabe ye, ev sosyalîzma heye kêr nayê, ez ê sosyalîzmê bînim. Ez ê sosyalîzmekî zanistî, sosyalîzmekî bi rêk û pêk ku sosyalîzma Sovyetê û Çînê û ev tevgerên sosyalîst derbas dike, ji xwe zaten. Wanan ne sosyalîst in. Real sosyalîst in, real sosyalîzm û nizanim çi ev yek. Di nava Kurda jî de kî behsa otonom bikira, kî behsa federasyonê bikirana PKK qerf û henekê xwe wan dikir digot vana reformîst in, em şoreşger in. Em Kurdistana serbixwe û azad em jê danakevin û em ê xwediyê Kurdistanê ne, em ê ku gelê Kurd ber bi serxwebûn û azadiyê de em ê wî bigihînin. PKK vî rengî li xwe jî dinerî û bi vî çavî li hemû tevger û rêxistinên Kurda dinerî. Lê piştre çi çêbû? Mafê Kurda ê ku niha yanî mafekî seretayî û mafekî rewa ye, mafê netewayî, mafê çarenûsa netewayî, mafê avakirina dewletê niha PKK vî mafê han reş dike û dike ku mafê Kurda ye, dike sedemê pirsgirêka Kurda. Ku ne tenê jî yanî dewleta netewî bû sedemê pirsgirêkê Rojhilata Navîn, ê Tirkiye, ê Îranê, ê Sûriye, ê Iraqê, ê hemû di dinyayê pirsgirêkê ne çareserî ye. Ji bo Kurda jî pirsgirêk ne çareserî ye. Niha çi ye çareserî? Çareseriya demokratîk, demokratîk li gorî pkk û li gorî Birêz Ocalan çi ye? Ev Fezleqe û çîrokbîrokê ku ji me re derxistin Komara Demokratîk û Xweseriya Demokratîk. Ev çar ji ev Xweseriya Demokratîk jî ji otonomî kêmtir e. Demekî ev baş e pkk heqwasa sal ji bo şerê otonomiyê dikir, ji bo şerê federasyonê dikir. Bere wê çaxê jî behsa van tiştê wan rêxistinên Tevgerên ku armancê wan, dirûşmeyên wan sînorê otonomiyê derbas nedikir yan banê otonomiyê derbas nedikir, ji bo şerê wan dikir. Ji bo çi pkk xwe wekî alternatîfekî şoreşgerî, weke alternatîfekî neteweperwerî dida diyarkirin. Eger eger niha Behsa Komara Demokratîk yanî pêwîstî bi vê şer û xwîn û wêrankirin û koçberî û pêwîstî bi heqwasa sal ji van êş û zerer û ziyanê ku ku li civaka Kurd pêk anî, pkk bi xwe re anî civaka Kurd, baş pêwîstî bi vê mesela hanê Eger çîrok ev be, heqwasa şer ji bo çi bû? Heqwasa şer û xwîn ji bo ku pkk keşif bike, nas bike ku çareseriya demokratîk ji bo pirsa Kurd li Rojhilata Navîn ne dewleta netewî ye, ne mafê netewî, ne çarenûsa netewî ye, na xweseriya demokratîk û komara demokratîk li Sûrî, komara demokratîk li Tirkî û ji pkk Ev nerînên xwe, ev têwriyê xwe ne wekî pêşniyaz, dixwaze li ser civakê ferz bike. Dixwaze bike felsefeya civakê. Hemû rêxistin, hemû tevger li gorî li gorî van çîrok û çîrvanokê PKK'ê tevbigerin û qebûl bikin. Qebûl bikin. Niha meselen çi li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê çêdibe, Pkk êdî li gorî xwe, li gorî pîva û derbasî nirê rêxistina dibe. Der pena Kurd, pena Kurd ku rêxistinekî te elaqeya wê bi PKK tune. Tune, tune. Yanî rêxistinekî nivîskar û rewşe nivîskarên Kurd ku beşekî ji pena navnetewayî ye. Pena Kurd na sîstema wê çawa kirine tevlî yanî dost û alîgirên PKK nivîskar û dost û alîgirên PKK di derbasî hundirê pena Kurd bûne, xistin hundirê dengdanê em hevserokatiyê çêbikin. Niha di hundirê pena Kurd de hevserokatî heye. Ev fezlekeya hanê ji kur hat? Ji PKK hat. Ne tenê yanî li kû derê bi PKK tê derbasî hundirê rêxistinekî bibe, hundirê tevgerekî bibe û li gorî mintiqê xwe, li gorî mejiyê xwe, li gorî prensîbê xwe ev rêxistina hanê ji nû ve li bin guhê hevû dixe û ava dike. PKK bi vî mintiqê hanê de dife. Yanî ne nerînê xwe kî pêşniyaz lê li ser civakê ferq dike, dike felsefa civakê. PKK rêxistinekî wilo na li Rojavayê Kurdistanê di navbera pkk û rejîma Sûrî hinek peyman çêbûn ku rêve piçek beşek ji rêveberiya Herêma Rojavayê Kurdistanê têkev distê pkk û di nav de kevana de PYD û ev xircir û ev pevçûn çi bû û salane salane pkk şoreşa 19 Temmuzê û şoreşa 19 êrê birêm şoreş lemberî kî ma şoreş lemberî kî têl darxistin şoreş lemberî rejîmê ser destpêkê digotin li hemberî rejîma Sûrî destpêkê piştre hêdî hêdî nema behsa rejîma Sûrî kirin niha dixwazin Dîsa qaşo wilo lihevhatinekî ji bo wilo bihane dibînin, ji bo rê li ber dagirkirina dewleta Tirk bigirin, dîsa xwe vedigerin hibêza roja rejîma Sûrî. Ev jî ne biryara Aldar û û Zaxo û Îlham Ehmed û Mezlûm Ebdî ne biryar, biryar biryara Cemîl Bayik e. Cemîl Bayik ji wan re gotiye herin wilo bikin, herin têkevin hembêza rê vegerin xelas ev şano qediya. Ev şanoa ku navê wê Rojava û navê wê şoreja pazdê nozdê Temmûzê û Aldar wextê ji wer derdiket û digot sîstema me, sîstema me Aldar digot sîstem û ava çema dimiçiqî sîstem. A sîstema Aldar Xelîl a sibe Aldar Xelîl hûn ê wî bibînin ka bi cî wî li kî derê ye û û bi kî rê dide û em hazir in bi rejîmê re bidimsîn û em Sûrî ne û em per serweriya rejîma Sûrî dikin û zaten em perçebûnê naxwazin ev gotinê Aldar Xelîl e. Em yek rêzî em rêzê li yek yekbûna erdê Sûriyê dikin. Nexşeya Sûrî em xera baş e. Xem nake van gotinê han ez qebûl dikim. Baş e ew ew zirt û fortê şoreşa Rojava çi bikim pê? Ew bi ku diçûn? Yanî di çîroka PYD'ê û çîroka PKK'ê ji destpêkê heta roja îro û ev nakokî û wek Tirk gotin ev çelişkiyên ku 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 tê de dijîn û ev derewê tê de ev ev makîneya mezin ji hilbirîna derewa ev dibistana mezin ji perwerdekirina derewa di nava rewşenbîriyê de di nava siyasetê de di nava civakê de di nava hemû aliyên jiyanê pkk ev rola hanê lîst. Berî demekî hevalekî me ew jî kadrekî di nava PKK'ê de bû, fermandar bû, fermandarekî leşkerî Agirî Soran. Agirî Soran wilo çîrokekî kurdî ji mir got. Bi rastî ev çîroka hanê ji yanî kevnetora kurdayî û ewî ji mir got. Pir ev çîroka hanê pir li bejn û bala PKK û dîroka PKK dê û PYD jî di nav de. Çi ye ev çîrok? Ji bo ez ez dawî li vê vîdyoya hanê bi vê çîroka hanê bînim. Axayekî û xulamê xwe dixwestin yanî ji biçin nêçîrê. Biçin nêçîrê û axa li ser pişta hespê ye û xulam jî rişmê hespê girtî û dikişîn û dimeşin. Heşayê hizûra we axa dixwaze wilo henekê xwe qirf û henekê xwe bi xulamê xwe xulamê xwe bike. Dimeşin di rê de ne diçin nêçîrê axa wilo ji dûr de dibîne dibê heşa gû li erdê yê hişk bûye ji xulamê ji xulamê xwe re dibêje dibê eger tu vî gûyê hanê bixwe Ez ê hemû milkê xwe û axatiya xwe û hemû tişt ez ê bidim te. Xulam jî feqîr e, perîşan e û. Yanî tiştek wî tune ye. Dibe ka yanî jiyana wî giş bi direbenî û û heşa yanî di gûxariniyê derbas bûye. Dibe ez ê bikim. Ez ê bikim. Wela dike. Ê ê axa bawer nake yanî ku xulamê wî heya vê derecê nizim bi û yanî vî vî tiştê hanê bike. Axa bawer nedikir. Lê xulam kir. Xulam vî karê han kir. Axa mecbûr ma. Milkê xwe û hespê xwe û axatiya xwe da vî xulamê han. Xulam bû axa. Xulam derket ser pişta hespê û axa jî daket ew ja reşma hespê dikişîne. Piştî nêçîra xwe qedandin vedigerin. Axa ji xwe re got yanî ev çi xwedê bû min li serê xwe kir. Yanî me min çima wilo kir? Ka ez eynî çîrokê bi eynî metodê em carekî belkî kesek li dora me tune ye. Ez û vî xulamê hanê ne. Em dîsa wê çîrokê dubare bikin û em ez axatiya xwe û hespê xwe û tiştê xwe jê jê bistînim. Xulam ji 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 axê xwe yê nû re dibêje, yanî xulam jî axayê birê ye. Dibêje axayê me eger ez wî gûyê li erdê ez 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 bixwim tê axatiya xwe û hespa xwe û hemû tiştê xwe tê tê bide min. Ê ê jor jî nikare bêje na ji ber ku axatiya wî û tiştê wî giş di rêya vê meselê de hatiye. Divê belê dixwe Axa jî axa jî vî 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 karê han dike û axatiya xwe, hespê xwe û her tiştê xwe vedigerîne, derdikeve ser hespê xwe. Berî ku bigihêjin gund, xulam ji axa re dibêje, dibêje axayê min dibê em ji gund derketin tu axa bû û em vegeriyan gund Tu axa bû axa dibê erê ê dibê de baş e yanî baş e yanî ew ku xwariniya hanê ji bo çi bû? Xulam ji axê xwe dibêje dibê ke em em ji gund derketin tu axa û em li gund vegeriyan jî tu axa baş e ew ku xwariniya hanê ku xulam û axa kirin ew ji bo çi bû? Pirsa xulam Ji axa re bi vî rengî bû û bersiv tune bû. Bersiv tune bû. Dixwazim bi vê çîrokê dawî li vê vîdeoanê bînim. Baş e, hûn niha vedigerin hemîza Beşar Esed hezar carî li we û li rêxistinê we û li rewşenbîrê we û li nivîskarê we û li partî û rê baş e hewqas e şer û şoreşa Rojava û ji 14 15 hezar şehîd we xistin bin axê û û bi hezara xelk we tesfiye kirin. Ev ev ji bo çi bû? Eger we Komara Demokratîk û Xweseriya Demokratîk dixwest ev 20, 30, 40 salê we hûn şer dikin ev xwîna hanî ji bo çi bû? Yanî yanî ka ka yek were û vê rewşa hanê binirxîne ne heyfa gelê Kurd PKK wilo tîne serê serê vî gelê hanê ku berê bindest e berê reben e heqwase kes heqwase nifş heqwa hatin kuştin heqwase malwêranî heqwase gund şewitîn xelk koçber bûn paş Hûn ji ewil de di himbêza Beşar Esed de bûn. Niha we kir Şoreşa Rojava û niha dîsa vedigerin. Hûn dibêjin Beşar Esed rewayî û dinya Beşar Esed nas dike û em ê vegerin em Beşar. Hewqas derew ev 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 ji bo çi bû? Hûn wilo pir rehet in bi van bi van derewê xwe. Hûn wilo pir serbilind in. Hûn wilo zanebûn ji xwe re dihesêbin. Exlaq hûn ji xwe re dihesêbin. Sermiyan ji xwe re yan yana sermiyanê wa heqwasa sal derew û heqwasa sal xwîn. Û şîarat û gotin û tilîlî û halan û xapandina vî gelê hanê baş e yanî ew ê dîrok çawa we efû bike? Eger rejîma Beşar Esed we efû kir, rejîma Tirk we efû kir. Ev şehîdên ku xistin bin axê roj ji roja ji bin erdê derkevin wê çi hesabî ji we bixwazin? Hûn ê çi hesabî bidin van van qurbaniyên han? qurbaniyên derewê we. Heta mijarekî din nava xêr û xweşiyê de bimînin dema we xweş be.